Bi taybet vêce gelê Kurd û pêkhatên me yê olî mîna Êzîdiya, mîna Elewiya yanî navê bû Elewî û mîna Dirziya. Belê. Wextê mo dîroka wa lêkolîn dikê mo bingeha wa dibînê ku yeka tenê ya. Lêkolînvanên bêalî jî û lêkolînvanên pispor jî vê rastê hatine xuyakirin. Lê em bibêjin nav gelê me yê Kurd e mixabin lêkolîn tê de qels e. Tê de qels e nehatiye zelalkirin lê bi hesta xwe tê de nav miletê me yê Kurd hestê wana nîşan dikin ku ji dirziya hez dikin, ji elewiya hez dikin, ji êzîdiya hez dikin. Ev xuya ye ji wê bingeha dîrokî ye. Koka êzîdiyetê û koka helewiyetê yanî elewiyetê koka wê zerdeştiya kevnar e. Zerdeştiya kevnar e. Û bi rastî jî wextê em hûr lêkolîn dikê ev ber çavê me tê xuyakirin ku helewî jî û dirizî jî û êzîdî jî û kakaî û yarsanî û şebek û ehlilheq ev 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 olê ev em karin ol nerê ol ev xwe ol koka xwe de ol in hemû koka wa yeka.